Doktor Rodî Zinar: Dem baş. Di destpêka serdema nivîsa min a ku ez di Xwebûnê de binivîsinim de kelecan im. Ez ê bi riya nivîsê ji 15 rojan carekê bibim mêvanê xwendina we. Çi xebat hebe bila hebe, xwedî armanc û destpêka ku dixwaze bigihîje çi encamê ye. Ez jî dixwazim ku di vê quncika nivîsa xwe de mijara tenduristiyê bi we re parve bikim ku dixwazim kes an jî xwînerên min bi rêya heman nivîsa min bibin xwedî zanebûn û dîtinên cuda yên ku em bi hev dû re bikaribin bi çavekî cuda jî li jiyan û herikbariyê binihêrin. Em ê mijarên tenduristiyê binirxînin lê bêhtir yên derûniyê. Bi vî awayî em ê bizanibin ku kesên xwedî tenduristiyeke baş bin, kesên xwedî derûniyeke baş bin, ê bikaribin tişt û hilberînên baş bikin û heman hilberîn û afirîneriyên baş pir bibin û bi hûnandineke giştî re bibin serwêrên têkilî û jiyanê. Dema ku her kesê ku ji aliyê xwe ve bi xebatên parveker di nava liv û tevgeran de bijî, dê rojekê heman xebat bên dîtin û dê hêviyeke cuda bide destên hêvîdaran û ezmanekê hêviyê li dûr û nêz digre pêkan bibe. Me got tenduristî lê divê em bizanibin ku xizneya mijarên tenduristiyê gelek dewlemend e. Dibe ku mijarên cuda jî hebin lê dê bêhtir nivîsên derbarê derûnî de bin. Ev nayê wê wateyê ku nexweşiyên mîna şekir, dil û nexweşiyên îskemîk, nexweşiyên ku bakterî yan vîrusan çêdikin neyên nivîsîn. Dema ku em di nava herikbariya jiyanê de bi kelecana ku em ê pêşerojeke çawanê bi destsazkirin de kedê birijînin de bi pêş ve diçin de bin û pandemî derkeve yan lehiyekê bibe xwediyê gelek gundahiyan an ertêjeke cuda û mîna ertêjên ku di demên borî de hatine jiyîn û tiştên awarte jî derkevin holê. Em ê berê xwe bidin heman mijaran û vebêjin ku destpêka mijar, sedem û encamên heman mijaran û herikbariya heman mijaran jî bi we re vebêjin ku pêdivî bi hinek tedbîran jî hebe. Heta ji destê min tê ez ê hewl bidim ku di nava heman hişmendî û baldariyê de bim ku baş dizanim kesên zane ji pêşeroja civakan re alîkar û ewleyiya ku bi xwendin û nivîsê, bi parvekirin û jêgirtinê bêhtir bi danebûnê pêkan dibe. Lê çi dibe bila bibe, divê mirov hinek tiştên bi keda hezar salan hatine hilberandin û bûne rêya pênaseya civaka xwe ji bîr nekin ku heman dîtbarî, heman civak aniye van rojan. Wek ku wêrek in, hevalên hevalên xwe ne, wek ku xweş li hespan an jî li bêrgiran siwar dibin tiştên baş dikin û tiştên nebaş mehkûm dikin. Ev tiştên ku li jor min behs kirin, ji bo civaka ku ji aliyê dîrokzanên ku li nava jiyana Kurd û Kurdistanî lêkolîn kirine, ji aliyê sefîrên li heman cîhan peywir girtine, ji aliyên seyahên ku li Kurdistanê geriyane û di dema ku ji Kurdistanê çûne û pê de mîna serboriya mîna şahidiya jiyanê nivîsîne jî derbasdar e. Tiştên ku hêviyê didin mirovahiyê yan jî ji bo Kurd û civaka Kurd hatine gotin, divê em çawa ku li heman tiştan xwedî derkevin ku exlaqeke xweş di destê me de ye, mîna ala hêviyê di jiyana me ya rasteqîn de em derveyê xwe re bibêjin ku ev tiştên me di demboriyê de jiyan e, em dikarin carek din heman tiştan bijîn û jiyana heman tiştan jî pêkan bikin. Dema ku mirov bi hevdu re ne rast bin û bi dûv berjewendiyan bikevin, divê bê zanîn ku kapîtalîzm gihîştiye armanca xwe ku dixwaze di her şert û mercî de berjewendiyeke tekakes serdest be û têkiliyan diyar bike. Dema ku têkiliyeke wiha bibe serwer, dê destpêka Machiavellîst bibe dîtina têkiliyan ku di heman berjewendiyan de exlaq û aksiyolojî dide qurban. Kes an jî civaka bê exlaq hêviyê nade siberojê û siberoj reşdariyê li dar dihêle. Lê kes û civakê ku xwe ji bo siberojeke ronî amade dikin û hêvî didin mirovan divê baş bizanibin ku aramî û şanazî, bextewarî û siberojeke ronî de di civakê xwedî têkiliyên hevpar û parveker de ye. Ger ku civakek xwedî exlaq û parveker be dikare azad bijî û heman azadiyê bi domdar serwer bihêle. Lê dema ku civak bê exlaq be bawer bikin ku tu carî nikare azad bijî, ji ber ku civakeke wisa bi xwe azadiyeke li ser berjewendiyan hatiye sazkirin difikire û ev jî dê temenkin be. Lê vî gelî pêşeroj û paşeroja xwe li ser hevaltiyeke rast û ewle ramiyaye, fikiriyaye û heman ramana xwe di jiyana xwe de daye îspatkirin. Divê kesên xwedî taybetmendiyên rast û baş heman taybetmendiyên xwe bi rengekî domdar di jiyana xwe ya tekekesî û ya civakê de zindî bigirin ku di dîrokê de navdêriyeke çawa bi dest xistibe bikaribin heman navdariyê bidomînin. Lê dema ku mazûban mêvanan di mala xwe de bikujin, mîna ku li Dêrsimê bira hê wek mehkûmên li dijî zaliman şer dikin, yan jî bira ji bo berjewendiyên xwe çav berdide malê bira, yan bixwaze birayê xwe têk bibe, gelo mirov ê çawa hêviya pêşerojeke xweş bike û dê çawa bikaribe ji bo pêşerojeke xweş ezmanekî hêviyê li dar bihêle, yan jî bikaribe asoyeke rengîn bike destpêkeke nû ku bikaribe balê bikişîne yan bibe rakişînekek gel dû li hev xwe bimeşîne û bibe rêberek û pêşerojeke xweş pêşkeşî zarokan bike. Divê kes û di pey re civak tendurist bijî, divê em ji girtinê bêhtir bizanibin bidin û parve bikin, divê em bizanibin ku ji ajal û xwezayê hez bikin û bikaribin heman rêberiyê ji zarokan re bikin.